Lê vê mijarê em berdewam digirin dest şirovekarê siyasî ji Şirnexê Fethullah Elçî li gel min e. Dem baş kekê Fethullah. Kekê Fethullah niha kekê Hecî ew dikandarê Kurd ji wana Bakurê Kurdistanê ji siyasetmedarek Tirk re dibêje Ev der Kurdistan e, rastiya Kurd û Kurdistanê qebûl bikin, gelo ev yek gotinekî neqanûnî ye, daxwazekî neqanûnî ye ku birêz Hecî hatiye binçavkirin? Silav û rêz kek Cemal. Belê, wek kek Hecî em jî dibêjin ev der Kurdistan e, vê gavê li Şirnexê me ev der Kurdistan e. Ew kesê ku Kurdistanê înkar dikin bila baş bê zanîn ku ew cîhanê înkar dikin, ew mirovahiyê înkar dikin, mirovan înkar dikin, jiyanê înkar dikin. Eger ku îro ew hebin bi hebûna Kurdistanê ew hene. Eger ku ew Kurdistanê înkar bikin, ew dîroka xwe înkar dikin. Çima dîroka xwe înkar dikin? Eger ku bixwazin Kurdistan heye an tune ye, bila berê xwe bidin ansîklopediya Şemsettîn Samî navê wê Kamusul Alam tê de behsa Kurdistanê tê kirin. Wekê dinê geştyar yanî seyyah Ewliya Çelebî behsa Kurdistanê dikit. Wekê dinê Selçûqî behsa Kurdistanê dikin û Kurdistanê qebûl dikin û nas dikin. Wekê dinê Osmanî nas dikin. Komara Tirkiye wextê ku nî hatî avakirin damezrandin, ewa hebûna Kurdistanê anîne ser ziman û heya îro. Serokkomarê Dewleta Tirkiye Tayyip Erdogan li Parlamentoya Tirkiye behsa Kurdistanê kir, behsa Bakurê Kurdistanê kir ku ew der Kurdistan e. Eger ku bixwazin hin kesan binçav bikin, bigirin an jî sûcdar bikin, bila beriya her tiştî Serokkomarê Dewleta Tirkiye Tayyip Erdogan sûcdar bikin, wî binçav bikin û bila ewî bigirin. Ji bo wê çendê ez evê bibêjim yanî em ya rastî neheqiyê li hebûna Kurdistanê dikin, rastî û heqîqeta Kurdistanê dikin ku em hebûna Kurdistanê dihêlin hêviya qebûlkirina wan. Ew qebûl bikin û qebûl nekin Kurdistan heye û wê her hebit û wê her bijî. Kurdistan heye. Ji bo wê çendê em wê neheqiyê li Kurdistanê nakin, em dibêjin Kurdistan heye bila li dîroka xwe binêrin, ew ê Kurdistanê bibînin. Kurdistan navenda mirovahiyê ye. Wextê ku li gorî baweriya wan jî ez dixwazim tiştekî kurt bêjim, eger ku bawermend in û misilman in, bila berê xwe bidin Nuh aleyhîsselam, pêxember Nuh, Wextê tofana Nuh çêbî, çiyayê Cûdî, çiyayê Gûdî yanî çiyayê Kurdistanê ji bo Nuh pêxember bûye mesken û mirovahî dubare li vê derê belav bûye û li vê derê hatiye afirandin. Kekê Fethullah wekî te destnîşan kirî niha min bi xwe jî bi sedan nexş ji salê heştsedan ve gava ku nexş dest pê kirine ku bêne çêkirin navê Kurdistanê weke navê Kurdistanê di wan nexşan de derbas bûye her salê salê heştseda nehseda hezare 1800 1900 heta destpêka sedsala borî Piştî wê rawestandine lê niha navê Kurdistanê dîse di nexşa cîhanî de bi hebûna Herêma Kurdistanê çerçeveyeke hiqûqî ku cîhanê de heye. Gelo yanî di sala 2021 an de gava ku em derbasî 2022 a dibin ev sekna dijberiya pênaseya Kurdistanê, navê cografyaya Kurdistanê çiqas binemayekê wênay zanistî, çiqas binemayekî wê ehlaqî, wijdanî, zanyarî heye ku li Tirkiye beramberî pênaseya Kurdistanê ev sekin tê kirin. Belê, yanî eger ku em yanî evê jî bînin ser ziman dema dewleta Tirkiye yanî desthilatdariya Tayyip Erdogan Dema tê Hewlêrê gelo diçe paytexta kîjan dewletê? Navê. Wî derî ew dera ku ew diçin navê wê çi ye? Û wextê ku diçin wê derê li gel Herêma Kurdistanê, li gel li li Kurdistana Başûr dirûnin ew alaya piş wan alaya kîjan dewletê ye û alaya kîjan netewî ye? Û lazim e vê bibînin. Ji bo wê çendê em evê dibêjin, ew çendî înkar bikin, ew xwe înkar dikin. Çendî ew hebûna Kurdistanê qebûl nekin, ew hebûna xwe jî qebûl nakin. Ew demê ku berê xwe didin Amedê, Kurdistan û netewa Kurd û Kurd li bîra wan e, dema berê xwe didin Enqere, mixabin ji bîr dikin. Ev çi ye? Yanî em em bez wan sûcdar nakin, çunku ew li ew ew erkê wa ye, ew li ser wan wezîfe ye ku Kurdistanê, hebûna Kurdistanê, realîteya Kurdistanê qebûl nekin. Li vê derê ya rastî berpirsyarî carek din ya siyasetmedarê Kurd in, siyaseta Kurd e û eger ku Siyaseta Kurd, siyasetmedarên Kurd, partiyên Kurdan eger ku ji netewa Kurd re bibûna bersivekî baş, eger ku bi gotinên xwe û bi kirînên xwe zelal bûna, mixabin îro Kurdistan li ser devê dagirkeran nedibû mijara nîqaşê. Ew nedikarin, yanî ewa nedikarîn nîqaş jî bikin eger ku yên ku me temsîl dikin bikaribîna hebûna Kurdistanê biparêzin û li rûyê wan de bi rastiya Kurdistanê bibêjin. Ji bo vê çendê em gelek ji dîrokê jî dikarin mînakê bidin. Ew kesê ku hebûna Kurdistanê, netewa Kurd û zimanê Kurdî înkar bikin, ew dawiya xwe diînin. Îro vê gavê desthilatdariya Tayyîp Erdogan, hikûmeta Tayyîp Erdogan eger ku Kurdistanê înkar bike, em dibînin rewşa Tirkiye vê gavê çawa ye. Gelek Kekê Fethullah min dixwest girêdayî sekna hiqûqî em bigirine desta. Nuha berî demeke kurt li Sêrtê, li Misircê Dikandarek Kurd dîse Kekê Cemîl ji Meral Akşener re got ku ev der Kurdistan e. Piştî wê bi demeke kurt saet sê û nîvê ber bi sibahî ve çû navêtine ser mala wî ne. Hate binçavkirin lê piştî wêna hate serbestberdan. Piştî wêna li Xerpitê akademisyen Kekê Hifzullah Kutun ji ber ku tweet nivîsandibû, di twîtera xwe de gotibû ku em ez pîrozbahiya Şoreşa Îlonê ya mezin dikim. Her wiha Pîrozbahiya derbasbûna pêşmergeyan kiribû. Girêdayî wêna destnîşan kiribû ku ev der Kurdistan e û ew bi Kurdistanîbûna xwe jî serbilind e. Kekê Hifzullah jî hate binçavkirin. Piştî wê bi demekê Kekê Hifzullah jî hate serbestberdan. Dixwazim vê pirsê bikim ev ev rewşa nû pêk hatî çiqas hiqûqî ye gava ku Berî niha jî di warê hiqûqî de kesên ku ev sekin girtine hatine serbestberdan. Belê, yanî em dikarin evê bibêjin, Kekê Hifzullah û Kekê Cemîl Taşkesen dema ku heqîqeta Kurdistanê û Kurdîtiyê û netewa Kurd anîn ser ziman, netewa Kurd taybet li Bakurê Kurdistanê li van herdu camêran xwedî derketin û li ser medya ciwakî li wan xwedî derketin û dewlet jî mecbûr man evan serbest berdan. Yanî ji aliyê hiqûqî ve jî eger ku em bêjin dewleta Tirkiye tu mafê wê jî tune ye, bes ew dixwazin bi girtinê, bi binçavkirinê Vê peyamê bide netewa Kurd, eger ku hûn behsa Kurd û Kurdistanê bikin, em we digirin, em we binçav dikin, em zulm û zordariyê li we dikin. Vê peyamê dide netewa Kurd. Ji aliyê hiqûqî ve jî em tu mafê wan nîne û em mafdar in, em tiştekî xwezayî diînin ser ziman, em rastiya xwe diînin ser ziman û rastiya cîhanê diînin ser ziman. Ji bo vê çendê ez dixwazim evê bêjim, eger ku Tirk hebin, zimanê tirkî hebe û welatê wa hebe ku navê wê jî Tirkiye be, eger ku em bêjin alman hebe, zimanê almanî hebe û dewleta wa Almanya hebe, ew xwedayê ku ew bîr û baweriyê pê diînin, gelo wextê ku netewa kurd. afirandî û zimanê kurdî dayî wan gelo kurd bê war, bê welat, bê cih hiştiye? Na, eger ku kurd hebe, zimanê kurdî hebe, Kurdistan jî heye wekî hemû netewên cîhanê. Ji bo wê çendê ev mafê me ye, tu aliyê hiqûqî jî dewleta Tirkiye û ew kesê ku hebûna Kurd û Kurdistanê înkar dikin tu mafê wan nîne û netewa Kurd mafdar e û ya rastî hişmendiya netewî, neteweperestî, welatperestî li Bakurê Kurdistanê roj bi roj bihêz dibe û tu kes nikare pêşiya vê jî bigire û heya Kurdistan azad bibe Ciwanên Kurda, netewa Kurd wê li ber xwe bide û wê li cîhanê hemûyê jî bide qebûlkirin ku Kurdistan heqîqet e. Û ez Kekê Fethullah her di wê çerçeweya gotegirtî de sade dixwazim berdewam bikim. Niha raya giştî ya Kurd wekî gote kerem kirî di girtina Kekê Cemîl de, di girtina Kekê Hifzullah de jî Helwestek gelek berfereh nîşan da. Seknek nîşan da ku girtina wana tê şermezarkirin piştgiriyekî gelek berfereh hate dan. Gelo ev prose niha li Bakurê Kurdistanê çawa berdewam dike gava ku niha Kekê Hecî jî hatiye binçavkirin? Piştgiriya ji bo vê dozê, ji bo vê proseyê li Bakurê Kurdistanê di raya giştî de di çi astê de ye? Belê yanî em evê dikarin bibêjin piştî ew felaketa xendeka şerê xendeka li Bakurê Kurdistanê çêbî ya rastî netewa Kurd hat yanî dengê we hat birînê û gelek bi zulm û zordarî dengê we hat qutkirinê û xwestin ku Kurda bifatisînin. Serî de wextê li Sêrtê Kekê Cemîl ew bersiva baş û ji dil dayî Meral Akşenerê û wekî Kek Hifzullah û wekî îro jî em bêjin li Wanê Kek Kek Hecî ew bersiv da wî mirovî wî kesî. Li Bakurê Kurdistanê kelecanekî zêde çêbû. Ya rastî her kes dibêje ku ew kesên ku heqîqeta Kurdistanê, realîtaya Kurdistanê dayî rûyê wan kesa ewa avek di dilê me de kir û em gelekî pê keyfxweş in û ya rastî jî bûn sebeb hişmendiya netewî xwe eşkere kir. Kurd û Kurdistanîbûnê, Kurdayatiyê xwe eşkere kir ku li Bakurê Kurdistanê tu kes nikare pêşiya vê bigire. Baroyên Kurda yanî yên baroyê Amedê taybet, baroyên Kurda yên bajarên Kurdistanê piştgiriya van tişta dikin, wek aliyê hiqûqî piştgiriya wan kir. Ev jî ji bo wan bî wek moralekî lê hat, wek piştgiriyekî lê hat. Ewa jî zanîn ku ne bêxwedî ne û ne tenê ne û tiştekî bê serê wan Kurd li wan xwedî derdikevin û mafê wan diparêzin û cem wan disekine û nahêlitin tu tişt bê serê wan. Ev ji bo wê çendê gelek baş bû. Li Bakurê Kurdistanê kerecanekî gelek gelek zêde çêkiriye û ev rastiyeke Amed Kurdistan e. Mahabad Kurdistan e, Hewlêr Kurdistan e, Qamişlo Kurdistan e û wek mamoste Îsmaîl Beşikçî gotî Kurdistan ne çar parçe ye. Me parçeyeke din ê Kurdistanê ji bîr kiriye ku lazim e em bînin ser ziman û em nedin ji bîrkirin, Laçîn jî Kurdistan e, Kurdistana Sor jî girêdayê nexşeya Kurdistanê ye û em ê vê biparêzin û bi em ne em bêjin bi tundî an jî bi metodên şaş em ê biparêzin ne bi metodên rast û bi bi rêyên meşrû em ê vê biparêzin, em ê dîrokê deynin ber çavên wan, em ê dîrokê deynin ber çavên kurdên ku dîroka xwe jî nas nekin û wê ser bikevin. Em ê ser bikevin û ew ê heqîqeta Kurdistanê bivê nevê wê qebûl bikin. Spasiya te dikim Kekê Fethullah Elçî, şirovekarê siyasî ji Şirneqê, tu mêvanê Kurdistan 24 bûyî. Spas dikim, serkeftî bin.